Îro ban we kiriye ji ber ku hûn dizanin roja duşemê dibistan dest pê dikin. Îca bi minasebeta vê me xwest ku wek Platforma Zimanê Kurdî em daxuyaniyekê bi we re parve bikin, dîtinê xwe bi we re parve bikin. Ez ê niha daxuyaniyê bixwînim û piştî wêna sualê we hebin, pirsê we hebin. Hevalê me din ê ku li birî jî ê ku platformê de ne rêveberiya me de ne berdevkê me ne, hûn dikarin ji wa jî bipirsin eger tiştê we hebe. Belê. Ji çapemeniyê û raya giştî re. Di nehê meha Îlonê de serdema perwerdehiyê ya sala 2024 û 25 li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê dest pê dike. Ji bona zarokên Kurdan ev rojekî him dilşabûnê ye û him jî rojekî xemgîniyê ye. Ji ber ku vê salê jî wê zarokên Kurdan li Bakurê Kurdistanê bi zimanê Kurdî perwerde nebin. Wê zarokên me dîsa bi pêvajoyekî dijwar ya asîmîlasyonê ve rûberû bin. Ev jî bi rastî zulm e. Zor e. Bûyerekî ne mirovî ye û di tu ol û baweriya de jî nayê qebûlkirin. Ev helwesta hanê me ne li gorî maf û derûniya zarokan e û ne jî li gora rastiyên pedagojîk in. Belê ev zêdeyî 100 salî ye ku zarokên Kurdan mafê perwerdehiyê bi zimanê Kurdî dest nexistine. Siyaseta fermî li Tirkiyeyê hergav astengan derdixîne pêşberî mafê perwerdehiyê bi zimanê Kurdî. Mahna bi dû mahna de formule dikin û gotinên pûç û vala pêşkêşî Kurdan dikin. Eşkere ye ku di dibistanan de zimanê Tirkî li ser zarokên Kurdan bi rêbazên parzûnan dî tên ferzkirin. Lê vê rastiya hanê ker jî dibihîzin û kor jî dibînin. Reformên biçûk ku heta niha di warê ziman de hebûn jî bi hicetên vala tên astengkirin. Siyaseta fermî di pirsa zimanê Kurdî de eşkere ye ku dirûtiyê dike. Di vê mijarê de hergav ji hêla dewletê ve dudilîbûn derketiye holê. Komara Tirkiyê di pirsa zimanê Kurdî de heta niha tu gavên mayînde û bingehîn neavêtine. Ew tenê roja xwe derbas dikin û di pirsa zimanê Kurdî de jî quretiyên vala dikin. Ji xwe di van rojên dawî de êrîşekî li derveyî aqil û pîvanan li ser kultur, ziman û nasnama Kurdî dest pê kiriye. Ji avabûna Komara Tirkiye û heta niha jî ku ev zêdeyî 100 salî derbas bûye, yek avaniyek jî ji bona ku xizmeta zimanê Kurdî bike nehatiye sazkirin. Dewleta Tirkiye zimanê Kurdî heta niha tune hesibandiye. Saziyên ku xebata zimanê Kurdî dikirin jî deriyên wan hatine morkirin, bi sedan komele û saziyên ziman hatin qedexekirin. Ev helwesta hanê bi nirxên demokrasiyê re, hiqûqê re û wekheviyê re tu care li hevdu nake. Ji bona ku astengî û qedexen li pêşberî mafê perwerdehiyê bi zimanê Kurdî rabe, Platforma Zimanê Kurdî dibêje, Bila di qanûna bingehîn de bi zelalî mafê perwerdehiyê bi zimanê Kurdî were pejirandin. Bila peymana navnetewî Neteweyên Yekbûyî ya mafê zarokan bi hemû xalên xwe ve were sêpandin. Bila bi rêbazên fermî saziya zimanê Kurdî were damezrandin. Platforma Zimanê Kurdî ku ji neh partiyên siyasî pêk tê, bi yek dengî dibêje, divê înkar û asîmîlasyona li beramberî nasnama Kurdan bi dawî bibe. Gelekî zelalî mafê zimanê Kurdî her kes dizane ku mifteya azadî û wekheviya gelê Kurd e jî. PZK dibêje mafê ziman xeta me ya sor e. Bi heman demê de zimanê Kurdî nîşaneya hebûn û statûya gelê Kurd e jî. Heta ku daxwazên gelê Kurd ji pêşdibistanan heta zanîngehan pêk neyên û zimanê Kurdî nebe zimanê fermî û zimanê perwerdehiyê wê têkoşîna gelê Kurd ji bona mafê ziman her berdewam be. Em Kurd bi hevdû re bang dikin. Zimanê me rûmeta me ye, zimanê me hebûna me ye. Miqabilî vana jî em bi bawerî û bi duristî dibêjin. Li welatê me jî divê gelê me, parlamenter, şaredar, rewşenbîr, nivîskar, rojnamevan, bazirgan, serokê saziyên sivîl û partiyên siyasî bi Kurdî biaxivin. Yana di pirsa zimanê Kurdî de. Bawerî pêk nayê. Heke em bi kurdî neaxivin, bi kurdî nenivîsînin wê di pirsa ziman de amintiyekî navxweyî bi berfirehî ave nebe. Di pirsa ziman de bi helwestê dudilîbûnê re wê hergav dudilîbûn derkeve holê. Ji ber wê yekê jî ji ber wilo jî em ê di hemû qadên jiyanê de bawerî bibêjin. Bi kurdî biaxivin. Bi kurdî bixwînin. Bi kurdî binivîsînin. Bi kurdî bifikirin. Bi kurdî jî bijîn. Em ê bi şanazî jî û bi hevdû re dubare bêjin. Em kurd in. Zimanê me kurdî ye û welatê me jî Kurdistan e. 6 Îlonê 2024 Amed Platforma Zimanê Kurdî. Ve gelê hevala we min ji we re got sualê we hebin hûn dikarin hevalê me vir jî bipirsin me jî bipirsin hûn çi bixwazin kerem bikin. Li ba me nivîskî jî ev heye dijîtal jî heye we çawa xwest em ê em ê bi we re parve bikin. Ez pirsekî bikim. Ber bernamekî we ya ku partiyên siyasî di nav xwe de bi zimanê kurdî karûbarê xwe yanî zimanê yekem bikin zimanê kurdî gelo wê bername we bi ser ket? Weko niha rastiyek me heye divê em hevdu re bibêjin. Me gelek carî dubare kiriye ev rastî. Em wek Platforma Zimanê Kurdî ne ser partiyê xwe re ne. Em ne serokê partiyê xwe ne, em ne ser wa re ne, em ne navendekî ku wana dixin tevgera û organîze dikin. Em xizmetê ji bona zimanê Kurdî dikin û em dixwazin nasnama Kurdî bi pêş de here. Lê wek daxwaz heya niha me ji hemû partiyê xwe siyasî re ê ku endamê me ne, ev tiştê ku em dibêjin hemû em bi hev re va tişta dibêjin. Yanî tu cudabûn di nav me de heta niha li ser va pirsa çênebûye. Me gotiye gerek zimanê me li Kurdistanê li welatê me Kurdî be. Yanî wexta ku em bêjin hevalê me ku li bajarê metropola organîzekirî bin di hinek civîna de bi tirkî biaxivin em ne dijî vêna ne, em ne dijî tu zimana ne. Lê li welatê me zimanê sereke divê kurdî be. Wexta ku em ji xelkê xwe re bêjin divê hûn bi kurdî biaxivin, divê hûn bi kurdî binivîsînin, divê em xwe jî mînak bin. Em xwe bêjin, yanî em xwe di vî tiştî di hundirê xwe de biserifînin. Em bikaribin vê rastiyê di nav xwe de jî bidin qebûlkirin. Yanî di mesela medya jî de wiha ye. Em nabêjin bera bera yanî tu partiyê me yî siyasî, saziyê me bera bi tirkî tiştekî nekin bi zimanê tirkî. Na, ev ne daxwazek maqûl e û ne ne bi aqilane ye jî. Lê ê xwe de yanî wexta ku em karê xwe dikin berê me li welatê me be em bi gelê xwe re bipeyivin, em herin mesela em li Amedê bin, em herin Mêrdînê, em herin Bîngolê, em herin Çewlikê yanî em herin Hekariyê, em herin Xwîdekê wexta em li welatê xwe bin Divê zimanê me yê sereke kurdî be. Ê ku vêna nizanibe, fêr nekiribe, kî dibe bela bibe, ji kerema xwe re bera here zimanê kurdî fêr bibe. Em îngilîzî fêr dibin, em fransî fêr dibin, em gelek zimanê biyanî fêr dibin, ê mala we ê hema zimanê xwe jî fêr bibin û em civata xwe de ne. Em vê daxwazê ji we dixwazin. Lê wek ku me got em ne ez ê bi zimanekî amiyane bêjim, em ne patronê partiyê siyasî ne, em xizmeta we de ne. Êde paşê biçavî eger tiştekî we tune be spas bo we û em li vir in em amade ne hevalê ku li vir in hûn karin bi wa re bipeyivin dîtinê wa bigirin kerem bikin.